Şandeyên netewên Yekbûyî taybet ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistora dê Kongrekî Rojnamevanî de ragihand ku derdora 10,000 terorîst li devera Idlibê li bakurê Sûriyê hene. Dîmistora ji rojnamevanan re eşkere kir ku hejmarek mezin ji biyaniyan li Idlibê dimînin û li gorî ajansa Reuters Dîmistora serbar kir û got ku ya baş ew e koriyek mirovî ji bo sivîlan peyda bikin. Baştir e ku wan derbasî şerê Idlibê bikin da ku karîsetek çê nebe. Her divê derbarê de netewên Yekbûyî Bank li her sî dewletên gerengtor Tirkiye, Rûsya û Îran kiriye da ku çareseriyekê bibînin berî ku şerê mezin li parêzgeha Idlibê rû bide. Ji ber ku wê ziyan bigihe milyonên sivîlan û wê her du alî an ku rejîm û çekdar wê gaza kilora ji herawî li ser sivîlan bikarbînin. Ajansê her wiha got ku jêderên ser bi rejîma Sûriyê ve gotine rejîm xwe amade dike ji bo êrişekê bibe ser parêzgeha Idlibê û deverên derdora wê yên li bakur û rojavayê welat. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve Rûsyê Sergî Lavrov ragihand ku pêwîst e çekdar li deverê werin ji nav birin. Amadekariyên giran ji şerê Idlibê re têne kirin ku dawî bargeha opozisyona Sûriyê ye û ji bilî wê û li gor daxuyaniya netewên yekgirtî ku 4 milyon sivîl li parêzgeha Idlibê û derdora wê hene û jiyana wan di metirsiyê de ye.